Emelna qolayê gelê misilmanan û ecrê xwe yî pir el cem Xwedê Tealan. Pêxember aleyhî selatu we selam dibê tebessumuke fî wechî exîke sedaqa. Ti însanekî bîbinî ew te silav lê da rû te yî bi ken bê, sufetî însana da Xwedê Tealan ecir ji te re yazmîş dikê. Te ey însanek dî. Bira dûmî rû te yî bi ken bê milet re, Xwedê Tealan ji kîjan însana hez dikê, ew însanî dûm rûy xwe yî bi ken bi milet re, silavê li milet didê, merhebê didê, sufetî xwe yî xweş î bi ken ne. Nebînî hinek însan hene dibê kelmêş gul sufet kevê wê çel parçî bibê. Ew dibêjin mesela me kurmancî dê bînî ku însanek nanek xwarê vî nîv nanek xwarê. Dinya ne mistehle dinyakekî derbas bê. Ne gerek e ku însan pir pê de bifikirê. Rûken be ecrê xwe bistîne gelê misilmanan. Rûken be ecrê xwe bistîne gelê misilmanan.